Gelê misilmanan î dixwaze Xwedê Teala nûrekê pîde rê qiyametê. Wê vî emelî bike heta ku Xwedê Teala pîde. Çi emel e? Em bibîsin ji Hebîbê me Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem divê çi ye? Divê beşşiril meşşaîne fi'z-zulemî ve beşşiril meşşaîne fi'z-zulemî ilel mesacîdî bin-nûrit-tâmmi yewmel qiyâmeh. Mizgînê wa îsanan de. Ew ê şevê reş de darine camiyan, nimê cimatê bikin li camiyan. Mizgînê wan de Xwedê Teala rê qiyametê nûrekê wan de nûreke kamil e ti kêmayî tê de tune. Ve beşşiril meşşaîne fi'z-zulemi ilel mesacid bin-nûrit-tâmmi yewmel qiyameh. Nûreke kamil e. Nûreke xweş e. Erdî Eresatê milet gî pê va dinêre nûr jî ji te derdikeve. Sebî çi? Le'enno vî sibê xew li xwe dihê riman radibû diçû camî. Vî le'enno diçû cum'atan nimê Xwedê Tealan li camî dikir. Nimê go Xwedê Tealan ferz kirî li me. Wextê go azanê digo Allahu Ekber. Vî digo Ya Rabbî Ekber ji her tiştî mestirtir e. Ji rûnişkandinê milet, ji şûrê dinyayê gî xweştir e. Rabû hate malê Xwedê Teala. Pêxember eleyhî selatu weselam vê hedîsê me re dibê me teşwîq dike, pê însan nimê xwe cimat bike, ecr û sewabê nimê sibe û yasiyan pê jê mehrûm nebe. Fe Xwedê Teala bi qismetê me gişkan ke înşaellah.